Kemîreya Dengê Amerîka derbasî nav bajarê Minbicê bû û encamên herî dawî ji operasyona rizgarkirina Minbicê şopand. Taxa Hezawne yek ji taxên herî mezin e di nav bajarê Minbicê de. Di hewldana şervanên Encûmana Leşkerî de ku ber bi navenda bajêr ve herin pevçûnên dijwar di navberî wan û çekdarên DAIŞ'ê de derketin. Ew jî hat diyarkirin dema ku em di nav kolanan de geriyan. Li gorî şervanan 80% ji bajarê Minbicê hatiye rizgarkirin û kolan bi kolan pevçûn bi dijwarî didomin. Şervanan tekez kir ku di demeke kin de dê operasyona wan bi dawî bibe û bajarê Minbicê tevahî were rizgarkirin. Em niha li bajarê Minbicê şerê me ya bajêr ya kolan ya şer'a berdewam dike. Gelek tişt yanî nemane piranî bajar rizgar bûye yanî bes çendek hê mane em ê jî operasyon bikin erteq du rojê û xilas bibe. Berî du rojan hat ragihandin ku Encûmana Leşkerî 48 saet fersenda ji bo çekdarên DAIŞ'ê dev ji şer berdin û kerîdorek bê vekirin da ku çekdar tevî çekên xwe yên sivik ji nav bajarê Minbicê derkevin. Lê DAIŞ ev fersend qebûl nekir û ji aliyê xwe ve got li beramberî em bêhêlin hejmarek sîvîlên nexweş ji nav bajêr derkevin dive ku şervan bêhêlin em birîndarên xwe veguhêzin bajarê El Bab. Ednan Ebû Emced serleşgerê Encûmana Leşkerî ji Dengê Amerîka re diyar kir ku wan ev fersend da ji bo parastina sîvîlan ji pevçûnan her wiha ji bo bajar jî wêran nebe. Me erê kir ku li dûrî 48 demjimêran bo rêkxistina terorîsta DAIŞ'ê da ji bajêrê Minbic derkevin. Ev jî li ser daxwaza xelk û rêspiyên bajêrî bû. Lê DAIŞ pêgirt nebû ji bajêrî derkevin, ev e jî derfeta dawiyê bû bo wan da ji bajêrî derkevin û xelkê bajêrî ji şer û kuştinê biparêzin. Piştî du rojan ji rawestandina operasyonê ji bo fersenda ku hatî dayîn ji aliyê Encûmana Leşkerî ve da ku çekdarên DAIŞ'ê derkevin, pevçûn bi dijwarî di nav kolanên bajarê Minbicê de didomin, piştî ku 48 saet ser fersendê re derbas bûn û niha sentera bajêr bûye armanca şervanên Encûmana Leşkerî ye. Li gorî şervanên Encûmana Leşkerî ya Minbicê û şervanên Hesedê ku 80% ji bajarê Minbicê hatiye rizgarkirin û kolan bi kolan şer bi dijwarî didome û niha jî çarkoşeya ewlehê bûye armanca şervana û di demê pêş de wê were rizgarkirin. Mehmûd Balî Dengê Amerîka, bajarê Minbicê.